Temaşevanên bare bi demê hewa baş bidin. Niha em li Ofîsa Dihokê Komîsyona Bilind a Serbexwe ya Hilbijartinayê ne. Li vêrê têsta sêyê ya dengdanê dihête encamdan ji bo hindê bizanin kêm û kasî yê di vê prosesê çi ne di çareserî bo bihête vedîtin. Bo pitir zanyariyan li ser evê têsta henê ya dengdanê me mêvandariya Berêz Hogir Casim Harîkarê Rêveberê Ofîsa Dihokê Komîsyona Bilind a Serbexwe ya Hilbijartinan kiriye. Belê mamoste ger te bi me dabû diyarkirin merema hewe ji encamdana evê têsta dengdanê çi ye? Ekîd yanî wek ku me diyar kirî û ev e çend hilbijartinên Hosanê ya hey ev prosesên test dibêjin hilbijartinên biçîk têne danan ew jî hem yanî bes bi wan li nav baregayên wan bingeh yê tomarê ne û nav baregayê ofîsê hilbijartinan e. Ekîd de em şên xwe pitir yanî ku xwe îstîdad kin an ku xwe tehdîr kin astengek, xeletiyek, tiştekî fenî, meşeklê fenî hebin ku em şên ewana çareser kin. Belê mamoste çi tiştê nî di vê dengdanê de dihête dabînkirin ku bêjîn dengdanê dîda nebûne û ew êrîşên dengdanê diketine pêşiya xelkî bo nimûne hindeka basmê wan e dixwendin navê wan e dihatin çi çareserî an bêjîn planek hewe dane ku ev êrîşe nemînin. Belê taban çi pê navêtin ew yanî ya diyar e ew kamîra hatiye zêdekirin ser cîhazê teheqiqê an ku VVD ew e wê kartê têxine ser heke meselen basma min nexandibit yan basma min di nav kartê de nebitin ew re'sen cîhaz dê xwe tehwîlî kamîrê ketin ji pencemirê bo kamîrê dê dê wênî wergirtin aya ka ev wêne tetabiq e. Vî kesî li gel ew wênê wî ew ê xezinkirî berîn ki wextê xwe tomar kirî heke mutabiq bidin çi pê nevdin dê rêkê de dê dê wereqê tenê ew dê şi dengê xwe de bin. Di mahîk axiftin ya varê ye.